Em li Farqînê ne, Farqîn ku qeza Diyarbekir e, mêvanê Xalê Hecî Hesen in. Li hewşa wî me konê xwe danî û li vê der em ê înşallah dest bi sohbetê bikin. Xalê Hecî Hesen kî ye û nesîhet û tecrûbeyê wî înşallah em ê di bernama xwe de jê bistînin. Belê Xalê Hecî Hesen û xatiya Hecî Seray jî bi me re ye. Em ê bi her diyarê jî xeber bidin. Înşallah bernameyek xweş em ê bi hevdû re derbas bikin. Belê îca ka em li Xalê Hecî Hesen bifetlin û ew ê çi ji me re bêje di heqê heyata xwe de. Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Xalê Hecî hûn çawan in? Baş înşallah. Wela elhemdulillah Xwedê ji te razî be û ji baş rehet in. Elhemdulillah Xwedê ji we razî be. Me got em mêvanê Xalê Hecî Hesen in. Îca ka Xalê Hecî Hesen kî ye bi temaşevanên me hûn çawa xwe dikin dikarin bidin naskirin? Ser çavan rahatin. Çavê ji Xwedê we razî be. Xwedê we razî be Xwedê we. Îca hûn eslê xwe ji kê der in, hûn ji kê der hatin, hûn kê der mezin Eslê xwe em Reşikî de. Belê. Badikî de. Lakîn bavê min Silîva zewicî em li Silîva bûne. Dekê mat mal û milkê me jî ji badika re maye nedane me. Belê. Em li vir ane. Zaroktiya we li Reşkê derbas bû? Naxir, zaroktiya me li vir derbas bûye. Ha piştî ku bavê we. Bavê min li vir zewiciye, min dê li vir bûne. Bavê bavê we hê derketiye ji Reşkê û hatiye endî hûn li virê mezin bûne. Apê min zewicandî bûye, bavê min ezeb ye. Bavê min jî li Boşatê zewiciye û em li Çîçika mane. Û çûkiya xwe de li Farqînê mezin bûne. Çîçika jî em hatine Farqînê. Em çûn Batmanê, ji Batmanê hatin Farqînê. Belê. Ana zariyê me li Batmanê ne li Diyarbekirê. Belê. Emrê we çiqas e? Xwedê emrekî bi xêr Emrê min 86, 87 tişkî wisa ye. Maşallah. 1926 me. 26 yê de. Belê. Salekî piştî hadîsa ku Şêx Seîd û hevalê wî dale xwe. Ê wala ez nizanim aye. Belê, tu hatî dinyayê. 1926 me. Belê. Em li Çîçika bûne, li Boşatê bûne. Ya paş çûne Batmanê şeş heft sala Batmanê mane û matira li vê dira me xanî kiriye bi li vir bûne. Belê. Çend sal e hûn Farqînê ne? Wala zû daye de nizanim çend sal heye. Belê. 20 sal heye. Ê tiştê ku tê bîra we Farqînê berê wextê ku hûn hê nû hatin û di wê zemanê de çawa bû Farqîn? Wala Farqîn teqereq bû ew çax. Belê. Tedî nexweşî hebû, çûndir û hatira xerabiyê ser me de hatin û em me xwe sitar dikir û me bi zorê hev re îdare kir di vir de bi derketin. Belê. Kurê min li bira hate kuştin. Çend hev zariyê we hene? Zariyê wî. Na ê ê te. Ê min. Belê. Zariyê min sê çar hev kur û sê çar hev qîz in. Pênc qîz û çar kur. Çar kur in pênc qîz in pîrê divê. Erê. Behsa zariyê xwe bikin kî ji me re çawa nin we wan çawa mezin kir di rêya Îslamê de. Wala Xwedê wan mezin kiriye baş bûn. Emrê min de bûn baş bûn. Xwedê Teala zewicî re jî her kes xwe re şêjî kiriye. Belê. Îca hinek behsa dewra berê xebata wê çaxê bike. Yanî î wê çaxê milet bi çi dixebitî? Dewra berê bavê min Silîva Negem hate te. Îş dikir, emel dikir, ezayê gund bû li Çîçika. Ew aştara bêjim heya ku rehmet kir li Çîçika bû. Piştî ku rehmet kir em jî zarok bûn. Em vir de wê de teqa req û aştara mervê me hebûn me Bi me re yardim dikir, îca piştî wî me cot girê da, me cot kir, me paleyî dikir, me cot dikir, me ez te re bêjim wala da me hatira di vir de derketin. Ê paleyî zoriya zehmetiya wî hebû. Lê çawa zehmetiya wî hebû de dinya wî de wisa bû. Belê. Pêşer tune bû tişkî tune bû. Belê. Ya rojka wî paleyiyê çawa derbas dibû? Hûn Şefeqê çi çi saetî de Wala serê sibê qeymax dida me bi birê da dixwar heya ber palayiyê diqedand. Qeymax ser nan. Me palayî dikir heya taştiya me dihat. Tiştek me şirî bû davet me derê. Me dikir heya êvarê êvarê me dihatê malê. Ê di paleyiyê di rojê de weqe paleyî kir? Belê di rojê de ji me kiriye. Belê ê çawa bû yanî? Wala me îdare dikir me roja xwe de dixwar. Baş e. Havînê û zehmetiya wê şaxê paleyiyê û heta qêla nîvro de û mirojê bû. Belê. Ê kesî dixwar wê çaxê yanî. Wala dixwar jî digirtin jî tedî. Îsal e her her tişt. Îja behsa zewaca xwe pîrê ra bike kaskî ji me re. We çawa we ev ew kir û we çawa xwest îro dawetê îro inkî bi ew çêdibin yanî giran çêdibin. Pir tişt tên xwestin û hevdîtina wan û. Pîrê ez te re bêjim. Û tevî ez vê jî bipirsim ku dizewicin îca hev di salkî di salê de ber didin. Elhemdulillah ê ka ma nas kin. Em li bûn ew li Şeblera bû. Belê. Diya wê Şebler ye diya wê bavê. Îcarê em tedî wala çîçika û Şeblera bûn û dawet bû tê de bûn ez ji te re bêjim baş bû kesî de xwe şebelet kir baş bû. We çawa hev nas kir? Ya aileyê we hev nas dikirin ji xwe? Wala aile me hev nas kir te ji çîçika û Şeblera wan qarşî hev e nêzî hev in. Me hev nas dikir de Xwedê ji wan qeder kir û vekir. Belê. Bi çi we wê çaxê dawet dikir? Wala bi hespa bû. Siyar bûn. Derpa siyar bûn ji we der hatin û çûn dawetê. Belê. Qantir bûn, hesp bûn, ker bûn. Belê. We çi kirê wê çaxê te ji xatir? Wê li hespê siyar kirin. Belê. We çi kirî wê çaxê jê re? Çi kirî çawa? We çi kirî jê re cihêzê wê û. Wela me cila jê re kirî cihêzê wê hebû de tiştê me qediya me kir. Îro îro qayîl nabin bi tiştê piçûk êdî. Ê usûla wê çaxê çi bû me wê usûla wê çaxê kir pê qayîl bûn. Îca yanî ê berê tevî wî awayî jî tevî wan tinebûna dizewicîn û elhemdulillah behsa hevberdanê nakin û huzûra wan di cî de ye. Ê îro tevî wan awaya ku dinya îndî guheriye û du salkî da hevber didin. Êdî ev ser çi ye hûn çi dibêjin? Îro dewlet qanûnê wî ketiye meydanê. Beredayî pir dibe dev dev ji wê berde şeyeka dinê ka beredayîtî ye. Yanê bêxewatî ye. Tişkî baş nîne. Li ba min yanê. Ne tişkî baş e. Ha. We qed zewaca xwe da we qelbê hev hişt. Çar hev û me nav dixist. Te dixist. Tê bîra we qe tişkî ku di nava de wisa derbas bûbe. Wala tiştê bêkes me bi hev re nekiriye baş bûye derbasî bûye. Baş ew jî baş bû ew jî baş bû. Îca te dî berê mêvantî û cîrantî qîmeta wan zêdetir bû. Îro Wele mêvanê me batira tiştê bi me biqediya me dikir. Deriyê meriv îro di hev da ye meriv rast hevnas nake. Ser hev da naçe berê. Wala wê çaxê mêvanê me batira der û cînarê me jî dihatin malê. Me pirsa hev dikir dema me xweş bû. Xatî xalo ji me re hinkî behs kir behsa zewaca xwe û tiştê ku di serê wî de derbasîne. Hûn çi dikarin bêjin ji me re? Wexta berê ku em li gund bûn cotê me hebû. Me ji xwe cot dikir. Ew paleyiyê dikir xelqê ji biraliyê xwe. Ez jî diçim piştiya dikişand. Me piştiya dikişand. Me stopê xwe da hevineka dikir bêderê. Wextê gêrê me gêre dikir. Me germê xwe dianî malê. Û me ji xwe re baxça mexça datanî îdare me dibû baş bû. Û îslamiyetê jî hebû. Me li mêjê xwe dikir. Camî di rû me de bû. Me ji xwe çû camiyê li mêja xwe dikir û em dihatin. Êwelê. Ez we hediya jî bipirsim. Berê xweş bû ya vêga xweş bû? Ê wele berê muşta pire we qerebalix tune bû. Ê tedî baş bû îslamiyetî hebû ha. Mere îslamiyetî xelqî jî hebû a meriv jî hebû. Pire we qerebalix tune bû. Xeberdana zêde tune bû. Her kes malê xwe karê xwe mabû heyrî her kes eyşê xwe dikir zor xizmeta xwe diqedand. Yanî fesadî tune bû nav me? Na fesadî tune bû. Me fesadî nediye. Cihê ku em lê bûne tişkî tune bûye. Xanim? Wan çaxa her kes û mala xwe û cîranê xwe bûye navê me cîrantî û gundîtî baş bû me bi hev re derbasî dikir baş bû. Evet me behsa berê dikir me digot berê xweş bû ya vêga xweş bû? Wele îro vî zemanê hanê dinya olaraq ji her zemanî xweştir e. Belê. Vî dinya, dinya olaraq. Çima tu vêjî? Bavê min qoza da tanî li Diyarbe li Çîçika. Di çû salê carkê qoza bir Diyarbekir ji me re pot mota danî. Pembo bû de peritê heya dora salê ev tazî diman. Ana cil û libas û midas wala ez nakirim zariyê min ji min re şîrin. Naperitin sê çar qat ser hev de. Dengê min hate te. Yanî xwedê îdara îro ji her zemanê xweştir e îro. Îdare baş e û wekî ku we got cilê meriv hene, xwarinê meriv hene ew di cî de ne. Huzûra îro û berê wek hev e yan? Wela huzûra berê îro ev ê ku îslametiyê bike ji berê jî pirtir îslametiyê dike. Belê. Degê ma te te wê şaxê partî tune bû. Kî ji xwe re çi bikira dikir. Îro misilman baş in. Her tiştî dikin. Serê wan ji tê de here dikin. Belê. Em jî wisa ne. Belê Müslüman şiyar bûne û. Ha, me, me mirin jî daye û me jî di jî daye û û em ser fikra xwe ne elhemdulillah. Belê. Em xatî jî fetlin xatî hûn çi dikarin bêjin yanî dewra berê û dewra vê vê vêga. Dewra berê jî xweş bû baş bû tedî îhsanetî hebû û her kes li mecû taetê xwe dikir her kes qenciyê bi hev dikir û baş bû xweş bû. Îcar dewra ana îslametiya wî ji ewlî zêdetir e. Belê. Îslametiya ana ji ewlî zêdetir e. Çimkî rehetî çêbiye û îslametî jî zêde bûye xweş e baş e. Yanî berê îslamiyetî belkî hinkî kêm be ne wisa? Belê ji nezanî bû hinkî yanî ji. Hinkî kêmasî hebû. Belê. Kêmasiya wî hebû. Medya camî û cemaet hebûne. Belê. Lekê dîqatkirin pir tir nebûye. Me weka wan kiriye zêdeyî wê şaxê dibe îslametiyekî bike zêdeyî wê şaxê me dikir yanî. Me serî jî dida û me kuştin jî dida em li ser fikra xwe ne em pê razî ne. Belê. Berê wextê ku mêvankî meriv bihatina yanî berê wextê ku werin meriv hazirî dikir û der û cînarê meriv dihatin ba wan heta merivê meriv dihatin. Erê dihatin. Wala dihatin ode tije dibû dihatin. Ez ji te re bêjim eger çayî biya eger çi biya me biqediya me îsaletî bi hev re dikir. Belê. Hatî wextê ku hê beriya ku elektrîk û ceyran werin sebra we bi çi dihat we êvar kî sebra xwe bi çi dihanî îşê xwe çi wa dikir? Devê hebûn me çû çilo diçinî me îca darika jê diçinî îca danî dikir tenûra nerm dibû îca me bi qorika dikir ta temîz dikir sûk gotin sûk îca me wî pê dixist em çû nava heywanê xwe me heywanê xwe bi keys dikir dianî me sûka xwe temart û agir bû me ji xwe di kuçikê de agir dikir me xwe da berê. Sûk bû navê he? Beriya çira çira jî? Beriya çira çira jî hê tune bû. Çira jî hê tune bû? Çira jî tune bû. Piştî hê çira derketin me ji xwe don dihat kirrî dibir û dikir çirayê me dikir lembayê me pê dixist û ji xwe li berê îşê xwe dikir. Belê. Êvarkî sebra we çawa dihat îro? Sebra me ji xwe me agir dikir di kuçikê de û xwe da berê. Belê. Kî pêşî ve digo kes pêşiyê rûmenê li biniyê rûnê ê mezin ber pêşiyê ve. Belê. He, wisa bû. Noka çêdikir û û çîroka. Ê wele çîroka digotin. Çîroka kê çi zanibûya ê berê digotin ji xwe re hewtiya xwe pê dianîn. Tê bîra te çîrok? Ê wele tê bîra min. Min jî digot. Apê Hesen hebû li ba me di wextê Osmanî de li li çûbû nava Dewleta filana dihatibû wî behs dikir. Îcarê ku em bi çava diketin apê Hesen li wî memleketê hînî çayê bûbû. Çay li memleketê me tune bû. Belê. Hînî çayê bûbû ku em bi çava diketin me çû serîkî şekir ji malê danî dikuta li modayê dixist dikirin çavê me. Eh apê Hesen hebû. Hê çay tune bû şekir tune bû. Eh ew hîn bûbû li ba wî hebû. Belê. Eh. Ê xwarinê wê çaxê çi bûn? Xwarinê wê çaxê dan û savar bû, eşta qelî bû, eşta ravê tiştê ku ji ber destê me diqediya. Mast bû. Mast bû, dew bû, baş bû. Berê em bêjin ku hûn ê herin paleyî îş li hêviya we ye, şeveqê taştiya we çi çi bû? Serê sibê ku em çû qeymax didal me ser nan me dixwar îja paşê taştiya me dat nan û dew û mast dihat me dixwar. Qeymax we dixwar, paşê jî nan û dew dihat. Dew jî dihat, mast jî dihat. Belê. Û nîvrokî? Nîvrokî jî ew bû, êndî ew bû. Dîsa ew bû. Êvarkî? Êvarkî em batra şîva me çiviya ew bû. Şîv çi bû mesela yanî Ê wala şîv tiştê ku di hundir de hebûya cê dikirin. Vêga ku mêvankî me were em ê birinc çêkin, tirşikî çêkin, Erê goşt ala çêkin. Wê çaxê çi bû yanî mêvankî we bata wê çi bû? Îmkanê vî zemanê ji her zeman de dema got vî zemana xweş e. Îmkanê vî zemanê ji her zemanê xweştir e dinya olaraq. Îmkanê wî hene birinc heye, goşt heye, li dikandarê hene, filan hene, mêvan hene, meriv namîne heyrî. Tu bi deyn bîrî, tu hazir bîrî. Îro serbestî ye. Îro pir xweş e. Îhtiyackî we hebûna we çawa ew dikir, bi dest dikir? Îhtiyacê we, îhtiyackî malê hebûna, hûn ê biçûna bajêr mehkî carkî ya du meh carkî? Heyra wala berê em xwe heywa bû me qeliyê dikir, qeliya me hebû, dan û savar hebû, şorbe hebû. Ez ji te re bêjim çê dikirin û tişkî lazmatiyê tiştê îro çay û şekir û filan û bêvan ew tune bû. Xatî hûn çi dikarin bêjin? Kêne dikin? Çi bêjin? Yanî berê wekî ku min ji xalo pirsî meriv diçû çolê îca taştê dû meriv de dihat. Xwarin çi bûn? Taştê heywanê me hebû, me rezdê me hebû, dims û bastêqê me hebû. Belê. Û ji te re bêjim tûtikê me hebûn, hêkê me hebûn, me ji xwe re mêvankî bata me dişikand. Her tişt ji malê bû yanî? Her tişt ji malê bû. E tişkî tune bû ji malê bû, te ji malê dihat. Belê. Heywanê me hebû, gamêşê me hebûn, çêlekê me hebûn, me ji xwe dot pezê me hebû. Em qatixê me pir bû, me ji xwe rûn hiltanî. Rûnê nivîşk. Rûnê nivîşk me hiltanî, qeymax hebû, mast hebû, rez hebûn, dims û bastêq pir bû. Me ji xwe re pê îdara xwe dikir. Belê pîrekê berê ji zilama ji mêra bêtir tehde didîtin, bêtir dixebitîn. Hem îşê malê lê viya wan bû hem ê çolê bi wan re bû. Ewela me kesa davet pîvaza davet şexsê me. Me ji xwe firingî barî care datanî û min ji xwe te dixebitîn. Me îdara xwe wî dikir. Û pişt re jî hûn bi zilama re jî diçûn paleyî? Ha wele bi zilama re em diçûn paleyî me paleyî jî dikir me piştî ez dikişand. Ha wele. Wele me heya paleyî jî kir û piştî ez jî kişandiye. Niha me kesme û bastêq û meşlûra çê dikir lê me mewija çê nedikir. Ez ji Bêsistanê. Ez tîtira me awer pişt deriye me tije dims dikir. Kûpa jî me tijî dikir, me seyniya xwe jî ser dixist. Nehiştî til ana pênc torbe genim dikê tije nake arman. Me tije dims dikir. Di rezê me bûn, ne sewî ne jî înî heyanî em ser reza diman. Aşê avê bûn belê. Aşê gundiya bû em çim arvanê xwe aşê avê dihêra. Aşê şîşka hebû. Aşê şîşka li binê gund û ber devê şev bû. Me çû arvanê xwe dihêra dihatin. Ava cemidî berê we çawa ew dikir? Yanî îro bûzdolavî hene. Ava ava cemidî tune bû. Ava germ. Havînê qêla nîvro. Kariyê me dûr bûn. Kariyê me dûr bûn. Em çi me bi mila bi cêra avê danî. Me bi cêr û satira avê danî. Kaniya me 15 20 deqe dûrî me hebû. Em çi me ji xwe bi mila danî avê. Ava cemdî tune bû. Bîr hebû cana dibû êvar rojê me çû ji xwe avê ji bîrê danî. Ava cemdî me ji bîrê danî. Belê. Ha. Te tişkî digot xalo? Digot yarê av av ava cebidî li jorê bû ava ku dihat ser milk. Belê. Di wê derê weka teyrik bû. Ji rojê de pîreka diçû darî me de pê fitirî. Belê. Pîreka. Lewkê bû. Nêzî boşatê bû. Cey yek cenek undî av di bîrê de ji nediba gund giran bû ava bîrê hindik bû. Ceme cana çû cêra ji piştayê de anî. Bîne boşatê bû. Kanîka cemî de ez gotim kaniya eyş. Me çi ji der danî. Ji wî awayî va yanî hûn siûda we heye van dera ava cemidî ava cemidî heye hinkî ciya na na wê çaxê. Wê çaxê na Êdî nêzî laf nêzî çiya avê wan belkî pişkî cemidî. Na çaxa me de tune bû ava germ bû ava cihê bû av dihat ji bîrê me avê danî kanîkî jî Nava gund û me çû ji xwe bi cera avê danî. Belê. Me bi cer û satir avê danî, derdanê xwe tijî dikir, me ji xwe re dixwar. Îja xalo te behs kir te got te got nîmetê îro pir bûne, dinya daha xweştir bûye. Pir xweş e. Belê îro belkî hûn pir zêde navînin hûn der û dorê xwe ne hûn diçin li mêjê tên zariyê we elhemdulillah di rêya xwe de dane ê çewra we dîsa wisa lê belê Dinya her diçe ber bi xerabiyê de diçe. Xerabî pir ewk dibe. Hûn çi dikarin nesîhet Ev îkîlix berê tune bû. Ev êkêlix tune bû. Ev ê dîndar bûya digot filan kes yanê teqwa ye ji xwe re çi camiyê tê. Ev ê dijî li mala xwe bû neyartî nava me de tune bû. Îro êkêlix heye. Belê. Kuştin û mirin heye. Keçê îro mesela em bêjin berê serê xwe negirtina de nediketin yan berê pîrek ku zilamkî di Pîrek servekirî pîrek servekirî berê tune bû. Belê. Tev girtî bû. Zilamkî di sûkê de derbas bûna pîreka xwe da alî. Erê pîrek cotik cêr ser bi lêv û satil destê bû ku mêr ji wê de bata pişta xwe di dayikê heya derbas bibiye biçiya. Eh. Belê. Wisa bû. Îca îro? Pîrekê ku hurmet bikirda, îsanetî bikirda wisa bû. Îca îro ji xwe divê bira li me bilêre. Belê. Yanî ev ê îro jî îro jî misilman wisa ne lakin her kes ne wisa ne. Belê. Ê ji bo ku van zariyê xwe di rêya Îslamê de mezin bikin dê û bav lazim e çi bikin li wan yanî ku xera nebin çimkî gavê ku li ser wan nesekinin ew ê jî xera bibin. Tiştê ku Xwedê û Pêxember gotiye misilman li wê rê diçin ji zariyê xwe re ji dibin ji pîrekê xwe re ji dibin ew jî wisa dikin îro. Îca ev ê ku nake ji xwe nake. Ku nade ke deyartiya me jî bi ser de dikin. Hûn ê çi bêjin xatî yanî berê a rastî ku pîrek wisa xweyî heya bûn û heya dikirin fedî dikirin qîmeta wan jî hebû. Qîmetê jî didan pîrekê. Nare bûka ku bidana bibirina heya pênc sala jî xêliya xwe ji mêra dadikir. Kemka xwe davî ser çavê xwe di ber de dibihêrî. Belê. Di ber de dibihêrî yanê ku mêr wê nebîne, şexsê wê nebîne eydê qayî pîrê me pîrekê me ana ku tedî çarşaf li xwe dikin û ew kê davin ser çavê xwe witiye. A bi wî newayê pîrek berê eynî bi wî newayê bi şerm û bi heya bûn. He. Şerma wan hebû, heya wan hebû, çi xêliya xwe dadikirin û çûn îşê xwe dikirin û dihatin. Gava ku yek rastî û hat hêj dûrî ve xêliya xwe dadikirin û ber de dibihêrî. Wî tiştê hebû. He. Ole zarok jî baş bûne. Lê ana ana îca wisa nîne yanî ana. Na na wala ana wisa nîne ana şerm tune heya tune. Ez tem ber gava ku tu çi yanî ez na extiyar im ku ez cem rêkî de çim ez li sengereyê hat ber min da bihêrin ez pişta xwe dim wan ez sekinim heya dibihêrin. A ana jî ya. Hêrsa wî kur bê wê tibîetî me. Gava ku ber min da bihêrin ez pişta xwe dim wan ya bisekinim û bibirin herin tê bidin pey wan. Nikarim pêşiya mêra bi rê de herim. Ana hêrsa wî kur mê berê me ha. Belê. Ji bo vê fedî em bi wan bidin ew kirin. Pirê jê ser Dayika ser diya ew heye. Ne wele fedî hebû, şerm hebû, heya hebû. Eşta awe pîstîtî tiştikî nava îstana de Silmana de me neritî. Belê. Me ça î zemanê berê. Na tişkî tune bû. Belê. Êl diyê îro diyê qîza hûn ê çi nesîheta bikin ji bo ku wekî berê wan di rêyeke rast de bidin ajotin belê. Ê me qîzê xwe dikir, hundir de xwe dikir. Em çûn îş me neşt qîzê me biçûna derva. Îşte me qîzê me neçûn karê derva, karê hundir dikir em ji xwe çûn me derva dikir. Me niştê heba qîzê me here derve û kar bike me ji xwe dikir. Me qîzê xwe hundir de nedixist. Me digot bira di hundir de bin, bira mala xwe bin. Belê. Erê. Ewele. Xalo we ka ilm xwend camî ders mersey we xwende malê wê çaxê çawa bûn? Wala melê wê çaxê jî baş bûn. Riya Xwedê digotin, ev îro jî dibê riya Xwedê dibêjin. Baş in îro her tiştê îro ji berê zêdetir e. Yanê neslîhet, de'w, doz, îslametiya îro vî zemanî ji berê pirtir e. Hûn diçûn camiyê we ders digirt, Lê çawa em çûn camiyê. feqîtî we kir ya na? Me camiyê çê dikir, me çûn me tayîna feqiya dida, feqî li gundê me hebûn. Seydayê Mele Bekir Kanikî bû. Ez te re vê feqiya xwe jî dikir piştî ku ew çû ji Mele Şemsedînê Çîçikî bû. Feqiya xwe jî dikir me dersa dida me xwe jî dikir êzdiga ji war da hijika danî me camiyê digerand. Ser camiyê xwelî bû. Me digerand ku dilop ne me qîmet dida dînê xwe. Camî nêzî we ye. Çîçika ava a ebû camî a awa bû. Mala me camî ewa rê di nava me de diçû. Vêga jî camî nêzî te ye diçî. Vêga jî vay nêz e em diçin camî baş e baş e. Însanê berê. Pir zêde nexweş jî nediketin. Îro erê extiyar pirê ji wan nexweş in ya şekirê ya Berê jî tansiyonê. nexweşîn pir bû Xwedê ji te razî bi sala hebûn. Yek li ba me nexweş ket wî li hêstira wî siyar kirin wî ji hundir deranî ewa zivirî got tê hew ya mala min bû. Wî bir heya Diyarbekir li wê de bir. Nexweşîn hebû çawa tune Na bû. muheqeq hebîye weka vêga tune bû. Yani îro ku sebî dest pê ew ê dikin wan dibin doxtor û heta ku mezin jî dibin bi îlaca û bi ewan e. Denkî bi denkî bikuxe jî wê dibe doxtor dibê çima bikuxiya. Belê. Îro wisa bûye. Ê li ser çi bû yanî însanê berê çima pir zêde nexweş nediketin? Însanê berê wala Xwedê çêtir zane vî zemanê hanê pir tiştan hev diqelême jî pê nexweş dikeve filan. Xwarinê wan û. Berê ev xwe di qelî bû, goşt bû, yanê savar bû, şorbe bû, xorina wan yek bû. Îro çeşît çeşît nîmet hene Xwedê daye, ê li hinka nayê. Û ji xebatê ye ji hinekî. Tê însanê berê li ser xwe xebat dixebitî nê Xebat îro. jî xebat jî weka weka ez ji te re bêjim toxtor meriv ew ku bike. Xebat baş e bihemet be bihat. Heya wextê nîvro dihat car hebû çavê me riya malê bû firaviya me hat lat em birçî dibûn. Lê. Însanê îro hê birçî nabin nan dixwin. Na wellahî serê sibê ez ji têrî loq nan dixwim ala jî ji têrî loq nan dixwim. Hatî we we qe di roj havînê da rojî girt? Ê wele di sala girtiye. Di sala. Di sala min havînê da rojiyê diye. Ê çawa bû hûn ji malê xwe dernediketin ji bo birçî nevin tî nevin ya we îşê xwe dewam dikir? Wele em li çax em li Batmanê bûn. Me mala xwe li Batmanê carkê em li gund bûn. Hê zarok tune bûn. Ê havî bû ez çûm ba berce. Ê xelayî bû wêsta xelayî kastivik bû yanî xelayî qediya paşê xelayî bû. Ez çûm hinkî ce çinî. Ce ce yani çinî min çû kuta bi çonka. Min anî hatim min got bin bêrin bînin bixwe. Min çû kuta ez hatim ser kanîkî ji ez gotin kaniya basoxê. Pirê ku ez çûm min hê zarok ji tune neşîtim. Hê 15 15 salî 16 salî nebû me jî. Ez hatim wê derê min kulmkî av xwar min got Quran divê meriv şerîet divê meriv kulmkî xwe tişkî nabe. Şerîetê te çima pê va doşî. Yani min got dibêje ku meriv kulmkî bixwe ku meriv pir cam elabe tişkî nabe û min kulmkî av xwar. Em dî hatim malê min rojiya xwe nexwar. Em dî min nexwe min girt. Min girt roka neka ku rojî qediya min carkan ka roja xwe girt. Yani viya min dî. Ostalkî jî em çûn îstka. Havîn bû em çûn îstka. Ca me nîska çinê heyet bû qêle em dihatin bersiya motora radizdan rûdiniştin me li mêja xwe dikir heya esrê esrê di ser radibûn me bin kiçî em dihatin malê. Wan herdiya min diya rojiyê di havînê de. Xelay? Nem xelayê nedî. Paşiya xelayê bû. Ya paşiya xelayê bû. We xelayê nedît? Min xelayê nedî. Kalo te dî xelaya ne? Xelaya ku bi dî wê jî diye îcarê de diye çi. Wala em çûn heya alî zirka zehd hebû. Alî zirka em diçûn me dikirî me di eşya dibir difirot me wê de zehd dianî. Carkî me Debir mebir ji avêt û dê debir mebir dihat hema hêja zer nebûbû, tişkî nava me de nema. Dengê ma zaf palas bû, lihêf û zaf çi bû. Min li kerê kir û ez çûm. Ez çûm li Şêxanê min firot bi sê çav genim. Ji pîrekê got law got mala min Rastil'eynê ye gere terê Rastil'eynê. Xwedê rast e eyn li ku ye min nediye. Got em ê nîşanê te bikin te bike ser rê, tê her rê bibêjî ew ê heqê te bide te tê bînî. Min kire ser rê ez çûm wê derê ez ji te re bêjim wela germê min dal min û di serî çortan jî da min. Belê. Û min çortanê xwe xor û ez hatim min kira xwe ajot kilama got yek leqay min bi got law ka vî zemana kê kilama dibêje. Wala bala serê ma. Ma anî hata malê odê bû erzanî. Zemanê xelayê de du çortanê te hebû te ew ê xwe dîtibû. Di sê şab gerdim û di serî çortan jî xorda birê dada. Belê belê. Ê wala wisa bû. Dê bû erzanî ê dê me xelayê nedî. Ê xelayê ji çi derket xalo wê çax wekî ku nizanim. Ê xelayê debir nedat kûsî poşt kir. Kûsî Kûsî dihat weka baranê. Paleya pale diçû paleyê dibû ber kûsî, zikê solê wan tije kûsî dibû. Nava destê wan de pûş dikir. Ba dikir ew jî weka kayê diçû. Kûsiyê biçûk hûn dijin. Erê kûsî biçûk. Erê ev ê ser gelim a. Belê belê. Eh. Ew ê xela yê rakir, kûsiyê rakir. Xwedê emir kiribû. Belê. Eh. Baxçe maxçeyê te heye xalo ji xeynî vî vîya? Wala milkala te ji xaniyê me heye ay halê hazir. Dey dolim erdê min jî li şîşka heye û 20 dolim bû me dey dolim ser xaniyê piro dey dolim maye ew li wê dere û avê xaniyê me heye wekî di tişkî me. Baxçeyekî ku sebra pê bînî. Wala baxçe aviya xwe yê wî ji min çend destê min daye ez dikim baxçe avê dira. Di kurê de ye deriyê wî? Derê wî di vir de şe ji wê de îştê. Destê. Tu yê reş in. Tu yê wî reş. Belê. Çi datînî? Ez datînim. Çi tê de datînî? Balîcana. Balîcana. Îsota balîcana. Îsot. Îca sebra we tê yanî hûn bi çi sebra xwe tînin? Di rojê de torin carna tên ba we zarok? Ê wala carna tên. Carna ku bêriya me dikin ew jî tên û diçin. Ha, tên û diçin. Zarokê me li vir jî hene li Diyarbekir hene li Batmanê hene. Li vira du qîzê me sê qîzê me li vira ne Batmanê ne li Diyarbekir. Behsa zaroka kir. Belê. Ana zarokê me tev dixwenda bûne. Ji ewil de camiyê de ji xwe dixwendin camiyê ber me bû. Wele Mihemed nexwend. Mihemed tenê nexwend. Ew jî ku ket vê ewê xalqê alemê dayikê xal wisa xwend ku ji gişta çêtir yanî. Çend salî bû? Wele 20 salî bû me vî zewicand. Belê. Yanî wextê ku te got nexwendabû piştî Yaşekî din, Wekî nika emrekî teva din xwendiye û teva jî camiyê de xwendiye, temam jî qîz kur tev xwendine. Ji xwe re xwendine û min jî xwend, heya emayê jî qedand. Min û birayê xwe, birayê min zanibû, min nizanibû min dev jê berda. Dema rojî û li mêjê xwe tiştê xwe min tev mezbût kir. Dî min dev jê berda. Min nik nizanibû, min kir nekir, min nizanibû Xwedê nedabû min nizanibû. Û zarokê me ji teva xwend. Nav nika wan nav bikin her çarka razî xwend û her pênc qîza jî qîza dehwa nexwend. Nika tev ji xwe re xwendin. Pênc sal mekteb xwendin wekî nika xwendina erebî xwendine. Belê. Te behsa zariya kir li heyatê ne zariyê we teviya ne? Wele di hevnalê nika tev heyatê ne çar kur û pênc qîz heyatê ne hene. Ew hene. Carkî min yekî xwe şand bi gare bixweyne. Çû xwendinê yanî çû min şand nexwend. Hat kalkê xwe rast kir hat got te xwendiye got na. Na got min xwendiye min got bare got e. Camî ji xwe li qarşî me bû. Gazî kir seyde min got xwendiye nexwendiye filan kes got îro pênce nayekî. Min jî dewt kura dîwarî kevir jî li ber min bû. Hema min serê dîwar xist sê car sê car serî şikand. Min re kir min tevê xwe yê biçû camiyê. Te serê wî şikand? Serî bi sê ciya şikand. Erê. Min kir dîwar xist şikand got te çima îro pênce te nexwendiye te gotiye min xwendiye te ber rakirî. Min dî mele anî hat serî got paqij kir min pot pê xist paqij kir û dersa wî dayê kê indî. Ev kîjan bû? Ew ro heya. Hecî Teyfe. Hecî Teyfe belê. Erê. Ondê indê xwend. Indê xwend zariyê xwe ji da xwendinê, kurê xwe ji da xwendinê, qîzê xwe ji da xwendinê. Tamam xwendin mezin kir. Maşallah. Eh. Û xwestka te serê min sê cê dicî bişkanda. Belê. Erê. Bû xwendinê wî te bişkanda. Yani me daye ber xwendinê tev ji hemdê xwe da ji Kibstirmanê ji Metî Mihemed. Ê ku rehmet kirin navê wan çi bû? Navê Sedîq bû. Yek Melehî da. Melehî da. Yek jî Melehî da bû. Belê. Mele bû, seyda bû wextê ku. Wele seyda bû, mele bû. Destê xelqê nerda. Yani destê camiyê de evê feqî meqiya de lê neçû yani cam nebû bi mele neçû meletiyê nedikira. Ji xwe neçû nedikira. Erê. Ji xwe karê xwe dikir, îşê xwe dikir, îslametiya xwe dikir. Misilmankî bigota camiya filan de yetî herî diçû. Camî çend heb minare yanî belaş çêkir ji xelqê re. Yanî çû ceylanê wan çêdikir. Çend sal e rehmet kiriye hatiye şehîd kirin? Renzan mişteqê 20 qediya ye enzan ber yanış bim jî. Li Farqînê bû ne wisa? Li Farqînê bû. Belê. Xwe li devê derî de şehîd şehîd bû. Li vê de li ber derî. Eynî ar biranê ka rabû. Ez li hundir rûniştî bûm. Ew jî ar biranê ka bû vî xanî qelat bû vê odê rûniştî bûn. Ew birayê xwe. Ew her du birayê xwe. Li vir rûniştî bûn û em derketim a bira got dayê derneyên derva bûn. Dertên derva çi anî bûn. Got şîve em got şîve. Got şîvê bîne me şîvê anî dayikê a ser wan sê doka me dayikê çû hundir şîva xwarin. Derkes têniyê di vir de da destê min got çayê em got çay jê me çayê kirê kir çay aniya dan ber xwe û encê em çûn hundir me şîva xwe danî. Carkê me dê qêjîm stîlha ket. Qêjîm stîlha ket ez derketim ber vî derî pîreka wî xwe kir ber vî derî nêşt ez derêm derve. Got zariyê te li xwe çima dertê derve. Ez hatim ber vê pacê hecî û zarokî wî xwe kirin ber pacê nêştin ez derî vekim. Min gotiye derneyên derve. Nêştim ku ez derê min derve ez di hundir de bûm nêştim ne vî derî vekim ne nêştim vê pacê vekim ku ez bêm. Min dî vê jinka cînarê me gazî kir got xetiya xetiya hecî got min got got welehîn got ku rûkemê got melel de vê derî ketiye. Melel jî gava ku min serê xwe kir avê pacê Hê ku tişkî tune bû. Min serê xwe kir pazê pişta wî a a vî derya bû. A vî derya girtî pişta wî lê bû û ava li malê dinêrt. Li malê dinêrt ez çi min dir em ker bûn. Cebra tune bû dîwarî. Evra me hişkê pemû kiribî tije hişkê pemû bûn. Min dî qirçîna hişkat. Ez baz dam ber pazê pîreke got çi çi got zarî te di hundir de tu weka ez pirpitî. Çima ez pirpitî. Keçê min got re qirçîna hişka hat weka te hinkî bîra Na bexçe de bê. Ez rûniştim hê me şîva xwe da, da ber xwe, me dê qêjî min sêlha ket. Qêjî min sêlha ket, indî vana nêştim ku ez derêm derva, jinkê gazî min kir, got tu werî ber devê deriyê. Ez hatim derî qeyd ku al bira nika av hat çem, min dê al birê dikevin na bexçe ne. Ma ava fetirek bê malê, indî qey sar dibe, Ardila nika min devê dayî dikeve dêmek tey wî dîwarê qarşî me. Ku hewa qey şî çi ava çi wele pê xwîna wî mala min şî. Wele pê xwîna wî li dîwar bû. Dîwar indî çim starê ku min wî dî indî rabûm min kir qêjîn û hewar û indî min gotina gom got kî berdayekê kuşt. Wele indî wî rakir na wî birin çûn xestê Xwedê zane em pê xwe tev pey ketin çûn heya xestê wele şehîd ketin me yanî. Me yê radyoya nika me wî şûşt me danî avê oda nika heya serê sibê serê sibê me bir çû camiyê atlêtkî nû li xwe kiribû ew gaha me me kaxiz vekir û li xwe kir a li vê dera xwe serê xwe şûşt. Li xwe kir ew atlêtkî welleh welleh ku navê Xwedê ye yanê pembe avê av avê kursiya pe ça sor dike çawa gul pembe dikir asta xwînayî pembe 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 sor dikir te digot qey yanî wisa eke ne ne reş û tankî wisa Xwînka sor hat xatirê kî bû. Me bir çû wê camiya Mala Mîra. Bir çûn danî wê der. Bavê çû perre serê lê binêre. Wextê ku çû serê ew kî vekirin çavê xwe vekir ew li bavê xwe nêrt û carkan bika çavê xwe girt. Yani vî tiştê hanê ji me tê. Înca îşev qîza me wî di xew de dîbû. Digot ez îşev çûme ber mezderê bavê xwe. Min diye silav kiriye, min diye mezder kî enî kêleka bavê min da çêkirine. Ku min silav kiriye, ku min diye bavê min rabiye piya. Yanî bavê min na, ku min diye yek ji mezder rabiye piya. Ku ştêqek ew ew şehîdê kêla yanî şehîd bû ji kêlaka bavê min rabû. Ku rabû piya, ku ku min silavê lê kiriye ku ew ji a heya vera xwe derxist awa kir yanî weke silavan vegirt. Û min dî bilind bû ku endî wî nediye tişyar bû. Ayşe li xew dî. Qîza wî biçûk. Min jî Misilmanka Xwedê ji xwe çe camiyê min dixweyne. Yani vî vîna we me vî tiştî diya. Me vî tiştî dî. Xwedê rehma xwe lê bike inşallah. Ji xwe. Xwedê ma. İnşallah şehîdê di rêya Xwedê de. Yûla şikir di rêya Xwedê de bû, hemdê Xweda şikir Misilmankî Xweda bû. Misilman berî Kurda bikira wê de diçû. Nayê nedigot na na. Ji bo Xwedê bû, di riya Xwedê de bû û çi tiştî hebû ji bo Xwedê bû. Erê. Ey mîsala aql û ferasetê me lehîda, dawetçiyê heq û edaletê me lehîda. Tê daîmî uswe û xweş mîsal bî ji bo me, gihayî fedla şehadetê gula şehîda. Gihayî fedla şehadetê gula şehîda. Mîsala nîzam û întizamê me lehîda, mal û canê xwe da ji bo îslamê me lehîda. Em tev li ruhê te dikin selamê me lehîda, gihayî fedla şehadetê taca şehîda. Gihayî fedla şehadetê taca şehîda. Ey mîsala fedekar ew merda me lehîda, alaya dewa îslamê hilda me lehîda, heta şehadet dest jê neberda me lehîda, gihayî şehadetê taca serê şehîda, gihayî şehadetê taca serê şehîda. Ey mîsala mêranî û sebrê me lehîda, serî netewan ber zulm û kufrê me lehîda, însanek pir bi qîmet û qedrî me lehîda, gihayî fedla şehadetê gula şehîda, gihayî fedla şehadetê gula şehîda. Mîsal bû ji bo edeb û hilmê me lehîda, însanekî amil bû bi ilmê me lehîda, tu car nebû heval ji bo zulmê me lehîda, gihayî şehadetê taca serê şehîda, gihayî şehadetê taca serê şehîda. Ev dil bi çûna te dê kenalên me lehîda, belê ji Mislimana re mizgîn me lehîda, wê xwîna te fetih bibe farqîn me lehîda, gihayî fedla şehadetê gula şehîda, gihayî fedla şehadetê gula şehîda, gihayî fedla şehadetê gula şehîda.